Eve ne dûkêla bordûmankirina firokên Tirkiyeyê wekû her car li sînorê qeza Amêdiyê. Lê ev dûkêle ji layê sexlemiyê ve hindiya cêwaz nîne digel dûkêla roketên firokên Tirkiye. Eve dûkêla sotina Gilêşiyê li nêzîkî senterê qeza Amêdiyê û li sînorê nahiyên Şêladizê û Dêrelûk û Sersinkê jî ev dûkêle dibîte jêderê nexweşiyan ji wî xelkî. Lewma jî bûye cihê dilgiraniya wan. Rastî ev e, ev e hinde sal e li vêrê tête sotin û her gaveka tête sotin jî ew dikir xirb ser komelgeha me de tête xwar. Ev e, ev e 20 car e, ev e 100 car e we'ed dan, ev gilê şer bîn, me'mel bêne danan bes her ya ji xwe ye. Çend car e xelkê komelgeha me sere dana belediyê jî kiriye bo vê meselê, yanî hezar we'dê dayînê û şiqesta. Erê baş e hikmet nabînîtin hemî gava ser cadê behsê jîngehê û ma jîngeha diketin. Erê baş e nê wekî mijê lê têtin. Erê baş e êş û elet û nesaxlamî ji kî ve çêdibîtin. Nê jî pîsatî çêdibîtin. Em hêvî ji hikmeta xwe dikein carekê bibînîtin. Serokê Bajirvaniya Sersingê jî derbarê evî babetî wiha dibêje. Wezareta Şarewanî û Geşt û Gozar girêbesteke heye digel kompaniya Hîzel bo danana kargeha rîsayê kilinkê li sinûrê qeza Amêdiyê. Belê li destpêkê hindek arîşê cih hebîn û cih neyê guncayî bî. Nûke cihek me yê destnîşan kirî li sinûrê nahiya Sersinkê taban ev cihe gelekî layê guncayî ye. Li van nêzîka eger Xweda hez ke dê Kompaniya Hîzel rabît bi danana kargeha rîsaykilînkê li sinûrê Nahiya Sersinkê. Li gor zanyariyan girêbesta vê kompaniyê li sala 2013 û tako 2023 ye û di mayê van sala de kompanî debîtin kargeha vavartina gilêşî dirust biket. Di niha de cihek li sinûrê Nahiya Sersinkê hatiye destnîşankirin ji bo dirustkirina avê kargehê. Tablo ji bo danana projeyê kargeha vavartina gilêşî hatiye danan. Bê ku demê projeyê û kujmê pareyê hatiye terxankirin tê de bête diyarkirin. Xelk jî dixwazin ku bi zîtirîn dem ev proje bikevîte karî da ku ji dêkêla sotina gilêşî qurtal bibin. Nihat Oremarî NRT, Komalgeha Qedişê, Sinûrê Nahya Sersing.